Mekteba Siyasî ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan bû axera dawiyê ya Profesor Mistefa Zalimî ku hemî jiyê xwe bo xizmeta gel û welatê xwe terxan kiribû, pirsenameyekê belav diket, eve jî deqeyê wê ye. Bê helkefta wexera dawiyê ya Profesor Doktor Mistefa Zalimî zanayê ay mezin û bîrmendê navdarê Kurd û cîhana Îslamî, Mekteba Siyasî ya Yeketî Niştîmanî Kurdistan pirse û serexweşiyê bi xêzan û kes û kar û dostên xwedê ji razî û hemî gelê Kurdistanê radigihînît. Wexera dawiyê ya Profesor Doktor Mistefa Zalimî ku hemî jiyê xwe bo xizmeta gel û welatê xwe mirovayetiyê terxan kiribû. Xwesarayetiyeke ku bi zehmet e bihête qerebû kirin, nek bi tenê bo gelê Kurdistanê belku bo hemî cîhana Îslamî û welatên deverê. Her wek bûşeyeka mezin di biya vê zanistê şerîetî û yasayî û felsefî û vekolînên zanistî de li pişt xwe hêla. Navê wî di dîroka Kurd de bi geş û serbilindî her dê mînîtin û dê çitek karwanê nemiran. Profesor Doktor Mistefa Zalimî di demê pitirî 90 salên jiyana xwe de bi dehan kitêb û berhemên şerîet û yasa û fiqhê îslamî û felsefa danayne û nivîsîne ku xizmeteka mezin bi civakê kurdewarî û cîhanê îslamî bexşiye. Di wexerkirina wî zana û hizirmendê mezin de silavan bo giyanê wî yê paqij dihin siyasî Yekêtî Niştîmanî Kurdistan.